Şevanên nêja em ji doh ve gelekî behsa lûtkeya NATO dikin. Çi amadekarî hatine kirin, çiqas mesref lê çûye, kîjan serok û serkirde tê de beşdar in, kê çi li xwe kiribû, ew jî di gelek rojname û televîzyonan de bû babet û gelek hûrgiliyên din jî. Me behsa tiştekî nekiriye, em ê niha behs bikin. Şîva wan çi bû? Serok û serkirde wezîrên 32 welatên endamên NATOyê doh ji bo şîvê mêvanê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan bûn. Kombûn û şîvên wiha hûn dizanin ji bo danasîna medbexa welatekî derfetên zêrîn in. Medbexa Tirkiyê jî dewlemend e bi rastî. Xwarinên Kurdan, yên Yûnaniyan, Ermen û Aşûr û Kildan û Laz û bi dehan miletên din kom kirine, bêguman wê xweş be. Şîva wan çi bû? Em ê niha yek bi yek ji we re behs bikin ji ber ku menû eşkere bû hate belavkirin. Em ê ji nan dest pê bikin. Şîva şevê din ji bo temamê wan serok û serkirdeyên endamên NATOyê menûyeke taybet bi vî awahî hatibû amadekirin. Nanê pîde yê ku di firinên kevirî de tê çêkirin li ser maseyan hatibû danîn. Mastê bajarê Denîzlî, mastê Kizirî yê bajarê Denîzliyê yek ji wan bû ku meze pê hatibûne çêkirin. Giyayên ji herêmên Ege, ji Deryaya Reş tevî wî mastî kiribûn. Mastekî Kizirî ye weke mastê Hewlêrê, mastê Hewlêrê jî mastekî Kizirî ye. Mastekî taybet e. Mezeyên ku bi mast têne çêkirin bi wî mastî hatibûn çêkirin. Nîvişkê Trabzonê, Deryaya Reş, li gel hingivê Hîzanê ku hingivekî Bakurê Kurdistanê ye, Hîzan ser bi Bedlîsê ve ye, ew jî li ser mêzê di nava mezeyan de hatibû danîn. Piştî wan mezeyan çi çû pêşiya mêvanên NATOyê? Me behsa hingivê Hîzanê jî kir, mantiya Qeyseriyê. Mantî hûn dizanin xwarineke ji hevîr tê çêkirin. Tenik tê vekirin, hevîr bi tenikî tê vekirin. Piştre navikekê jê re amade dikin bi goştê qîme û hinek baharat û bexdûnis û ewan li gor ka mirov çawa jê hez dike. Dixine nava wan hevîran, dibirin, biçûk biçûk dipêçin û dikelînin. Piştre sosekê jê re çêdikin. Soseke bi mast û ava bacana bi salçe ye. Salçeya devera Ayaşê hatiye bikaranîn dibêjin û dîsa mastê kizirî yê Denîzlî ji bo wê yekê jî hatiye amadekirin. Di xwarina serekî de du bijarde hebûn ji bo mêvanan ew ê ku ji masî hez bikin masiya levrek ji wan re hatibû çêkirin. Ew ê ku ji goşt jî hez dikirin paresûyên golikê Li ser agirekî kiz bi saetan hatibû pijandin, bêguman ev dîmen weke nimûne me nîşan dane, tiştê ku çûye pêşiya mêvanan ne ev dîmen in, lê xwarinên ku hatine çêkirin ji van kelûpelan hatine çêkirin. Paresûya golikan jî weke goşt li ser mêza wan bû. Engînara Urlayê. Engînar li cem e Kurdan nîne, lê tiştekî gelekî bi sûd e, sebzeyeke gelekî bi sûd e, sûdên wê zêde ne û li Urla ku ser bi Îzmîrê ve ye, bexçeyên wê hene, baxên wê hene, gelekî li wê derê çêdibe, bi nav û deng e. Engînara Urlayê jî weke salate meze ji bo mêvanên NATOyê hatibû amadekirin, îpraxên ku bi pelên bajarê Tokatê hatibûne pêçan. Bajarê Tokatê bi pelên xwe yê rezan gelekî bi nav û deng e. Pelên wan mezin in, pan in, ne wisa çirtik çirtikî ne û zer in, rengê wan gelekî ciwan e. Tenik in jî ji bo epraxan gelekî bi nav û deng in. Pelê wan mêvanên NATOyê jî ji Tokatê biribûne Enqerê. Bi heman rengî bacanreşk hatibûne biraştin weke meze li ser mêzê bû û savara firîkê, firîk li hinek deverên Kurdistanê tê xwarin, li vir dibêjin qerexerman. Firîk jî bi kîvkarkan hatibû amadekirin, kîvark ew jî li pêşiya mêvanan danîbûn. Dawiya xwarinê weke şîrînayî jî bêguman şîrînayî jî li Tirkiyê gelekî bi nav û deng in, gelek şîrîniyên cuda hene. Şîrîniyek jê re heye li Tirkiyê jê re dibêjin Sütlü Nuriye. Nuriye navê jinekê ye. Sütlü jî yanî bi şîr e. Şiklekî beqlewê ye bi xwe lê bi şîr tê çêkirin. Şerbeta wê piranî ji şîr tê çêkirin û li kêleka wê jî bestenî ango dondirmeya Mereşê ku gelekî bi nav û deng e, mirov mecbûr e bi kêrikê bibire, dondirmeyeke taybet li kêleka wê weke şîrînî ji bo mêvanên NATO hatibû pêşkêşkirin. Di medya û ragihandina dinyayê de jî hate behskirin menûya vê lûtkeyê gotin ew yek jî weke karteke dîplomasiyê hatibû bikaranîn.